Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî la yebqa vechuh. Elhamdülillahi'llezî la yebqa illa vechuh ve la yedume illa mulkuh. Tevehhede bil beqa ve teferrede bil azameti ve sena xelaqel xelqa lil mewti vel hayat. Hemd û pesn û wesf û spasiyê xweş ji wî Xwedayê Rebî ku Rebê temamê alema ye. Ew Xwedayê ku kes ser wecihê erdê namînî ji wî pê da. Her tişt diçî hilakê bi hikûmiyeta xwe dimînî. Her tişt tune dibî ew te nimênî. Hikûm ê wî ya Em hemû em ê vegerin bi bal wî ve. Wada Xwedê pêxember jî ji me re daye ev a, Em ji vê axê çêbûn. Em ê kevin bin vê axê, em ê dîsa ji bin vê axê derkevin, herin hesabê jiyana xwe li dinyayê, kirinê xwe yê qenc û xerab bi bal Xwedê ve em ê bidin. Ya şikriya keçe Edla. Edla bû newlo. Ya şikriya keçe Edla. Wada Xwedê daye eva. Ev qonaxa te dawî ya ji dinyayê ya, qonaxa te ya yekemîn jî bal axiretê ve ya. Wê niha du melayket ji melayketê rehmê wê werin ser te. Tu ji wan netirsa, tu sehw neka. Bi zimanekî fesîh û kurmancî wê vê pirsê ji te bikin. Wê bibêjin ma Rebbê te kî ye, Xwedayê te kî ye, pêxemberê te kî ye, kîtaba te çi ye, qubleta te ku der e, birayê te kî ne, xwehê te kî ne. Tu jî bi zimanekî Kurdî fesîh bê tirs bibêje, Rebbê min Rebbê we ye. Pêxemberê min Muhammed e. Bibêje dînê min Îslam e. Qur'ana min, kîtaba min Qur'an e. Qubleta min Kabe ye. Mêrê Musluman birayê min in, jinê Musluman xwehê min in. Ya şikiriya keça Edla. Zaniba ku ev suala hay qebrê heq a. Ev tirba ha heq a. Şînkirina ji tirbê bal Xwedê ve heq a. Mirin heq a. Hîsab heq a. Sîrat heq a. Cennet heq a. Cehenema heq a. Pira selatê jî kê heq a. Xwedê Teala arîkarî û nusrata te bidî li ser vê bersivaha na. Cemaeta hêja win jî zanibin mezê na. Dawiya me ev der a. Zêde nebazin lingê xwe navêjin. Kesî ji vir karibî birevî jî tune ye. Xwedê Teala îmaneke kamil bikî nesîbê te. Xwedê Teala tirba te fereh bikî, bikî bexçek jê bexçê cinetê. Ji bonî rihê te û ji bo rihê miriyê vî cebanî hemû çika û xisûsen ji bo rihê miriyê vê cemaeta ha gol me guhdarî dikî. Lillahî el Fatiha. Ehl û xwedî.